لهرما کردستانی پنبرکی کرد جروجاوای کردستانی د انجام herfandina berfê de jiyana xweş dest da. Li gorî şopandina Rebaz News ku doh li devera çoman li parêzgeha Duhokê penaberekî Kurd bi navê Reşîd Hesên Şêx Xelef ku ew bi xwe jî ji Tiltemere temenê wî 28 salî bû karê boyax û ciwankariya malan dikir. Di dema ku wêne li cihê karê xwe li devera çoman ji xwe re digirt berf bi ser de herifî û di encamê de jiyana xweş dest da. Penaberê Kurd yê bi navê Reşîd Hesên Şêx Xelef xêzandar bû, bavê du zarokan bû li gorî zanyariyan ku biryara îrotermê wî li zêdê wî bi xak were spartin.